Bu okuyacağım şiir Ahmed-i Hani'nin dört dilde Arapça, Farsça, Türkçe ve Kürtçe yazdığı, satırları birbirinin çevirisi değil, devamı niteliğinde olan şiiridir. فات عمره في هواك يا حبيبي كل حال Ah nalem hemdem şod firakat mehusa Ger benim kanım dilersen çoktan olmuştur helal Dinu ebdel bum ji eşqê min nema eqlu kemal Ente fikrî fî fuadî ente ruhî fî cesed Leşkerê xemxayı to mülkê dilê wêranî kerd Dade geldim aşk elinden isterim senden medet Wan tetaran birne yexma eqlu dîn û mulk û mal. Tale xemmî zade hemmî şa'e sirrî fîl mela Teşne ê camê wîsalim çon şehîdê Kerbela Yoksa sen dîvane mîsîn nîce halim ey dila Ya ji nû weşweyek da min ew hebîba çav xezal. Bite hicranen hebîbî leste minne alimen Her dem ez der firaqet gafile ez halemen Canı dilden arzı kıldım halimi canana ben Erdî hala min tu gafil qet nepirsî erdî hal. Hel lena min ni'metin westil hebîbî min nesîb Oftedem ber deret bîçare sergerdanî xerîb Derdimin çokluğundandır senden öte yok hiçbir tabib Ey tebîbê min dewa derdê xanî her wîsal.